Me gel Doktor Îbrahîm Simo şirovekarê siyasî ji Duhokê payekê rasta xwe dê gel me dabit şer berevkî ve çit. Doktor ev demê te baş ez ji axiftina du mahêkî ya Donald Trumpî behs bikim çike ez bar kim hema mijara germ ya evrûke bit ka dê çi çêbit. Donald Trump dibêje min G7 plus nehêlaye biçime Washingtonê bo agirbestê di nêvbera Îran û Îsraîlê de belku gelek tiştit mezintir hene. Dîtina we bi taybetî jî rewşa ku nûke em derbas bîn. Çi ne ew tiştêt mezintirên Donald Trump behs dikit? Spas bi rastî wez'ê Îsraîl û Îranê negehiştiye hindê ku mirov bêje duhî çi qewimiyan dê sibehî çi qewimit ser deqîqan e û ser saetan e. Heger em tweetê te Trumpî guh xwe bidenê êk dîf êkê êk ji êkê giringtir e lê eva Ku te kiriye pisyar heqet eve gerimtirîn gerimtirîn babete ku em ev rike serbaxvin ew jî ew e. Trump duhî wextê gotî Tehran kes nemînte li Tehranê beram def min bi xwe we ku dîtin beramberî her çar rojê çerîne her pênc rojê çerîne evê naveyna Îsraîl û Îranê da bûn çêbûn sarox e kuştine avahiyeke havête ledan lê ev axiftina Trump ava şivêdî ji Keneda bo Emrîka çû we Kombûn lûtkeya lûtkeya hefte hêlay û çûy û gotî her êkser gotî Tehran kes nemîte li Tehranê. Kewate ew dîmene tête ber çavên mirovî ku Tehran vê carê dê te kavilkirin ne bi Îsraîlê bi tenê îhtîmala tê di quwetê de heyîn saet sifra Amerîka jî bête gel ku bite şerîka fi'liya lêdanê. Çunku heta vê gavê şerîka fi'liya ne lêdanê ye bes Lêdan û nelêdan yanî çi ye di teraziya şerî de? Şerekî hosa de ye ne sinûrî de, şerekî em bêjin şerekî ecina, tu nebînî kî şerî diket, kî şer kî şerî diket û kî destê xwe dante zir ser zirrê zirrê şerî. Trump bêje Tehranê pêlin. Ev rike Trump wezîr xaricê Îranê dibêje heke Trump telefonekê da çê şerî rawestînit. Baş e wê telefonê de şêr şerî rawestîn têk telefonê de bêj Tehranê cê pêlin. Ev bi xwe bi xwe manaya wê ew e ku rûdan hin dibilezin rengê heta ji vê stûdyoya te derkevim tiştê di gela mezintir bên ew mezintir jî çi ye? Yan bê şert û şurût Îran bête ser xet We xîveta xîveta faw ya caran notoêkê bête berçavêt me bête berçavêt me û îmza bikin bê bê qeyd û şert ku ku mufawazat bêne cêbecêkirin yan jî Îran namînit Îran. Li coreyê dîtina min bo Trump, Trump divêt rîsalekê bidete daxilî Amerîka bêjêt eve 40 sal e em serqalî ha Îranê etomî çêkir yan neçêkir ha Îranê eve kir ha Îranê wez'ê me têk da ha mesalihê me têk çan dinya xerciyata me me Şerqil Awsat kirin hemî ji ber Îranê ez ê bo Îranê êxim. Yanî eve jî ya tê de heye eger tu lêk de eve Lêk de eve ez dibêjim em Trump nevêt ku kesekî li vêrê bide te kuştin, vêrê bide te kuştin, belku divêt kasa zêrîn dest xwe da bînit ku xistina Îranê nekete serkeftinek bo Îsraîlê, belku kete serkeftinek bo xwe û guhartina rejêma Îranê. Eve wekû dîtinên min in bo bo çonê Trump, fikirkirina Trump di miadelê de ew e Ka çawa ku wî dest bi kuştina serkirdêt mezinêt mezinêt yêt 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 Îranê kirin destpêka hukimraniya xwe çar salêt pêş Bidenî da. Ev rike divêt bêşte Biden û bêşte daxilî Îra Emerîka ez bi va şera ve nabim 40 sala Emr Îran ya tehdîda Îsraîl ket û 40 sala û pitir 40 sala min Îsraîleka piştgerm kirî ku Pişt ku akincî bûna xwe berfireh ket li wê deverê bo berjewendiyê Amerîka. Ez ne musteed bim çavlêker bim yanî temaşeker bim divê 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 hawkêşê de di navbera em Îrana ji 79ê were dibêje şer e. Çunku şer ne şerê duhî ye. Şer ne şerê berî çar rojan e. We şer ne şerê Xezze ye. Li Xezze peqî. Li Xezze peqî. Eger tu lêk dieve heta berî Xezze jî şer e û vê gavê jî heke tu lêk dieve ragihandin yanî ragihandineka vî rengî min netiye bêjte Îsraîl ez ê 40 saro xwe dan me te çira dan tê Îsraîl bêjte Îranê ez ê esmanê te ev şeveke me burduman kem burduman diket. Îlama îlam me dîtî 75 sedê neweyî 25 sedê weyî lê îlama evroke 100 sedê we ye. Sed sedê wê yanî eger tu sehke romala 24 bo nimûne wergirim da behsê çi romala nekem ya deqîq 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 rîdana tîn te xwarê İsraîl çi diket İran çi diket İsraîlê divêt kêmtirîn wexit vî şerî domahîk bînt İranê divêt dirêj dirêjtirîn wexit vî şerî domahîk bînt. Bo çi ev cudahiyet nêvbera wana de heye doktor yani İran bo çi divêt demî zêdetir bidite şerî? Îran weh zirt ket, Îran weh zirt ket. Şerê teqlîdiyê caran e ku mesaheta wê salihê wê da û kesafa sukanî salihê wê daye. Ku ez bi dîtina xwe vê evroke şerê ne teqlîdiyê evroke da ez vê nabînim çunku rast e sarox bi çite te Tel Ebîb bê mine dêf erdekî keve çunku mesaheta wê ya biçîk e û mesaheta Îranê mezin e. Lê Îsraîl destnîşana armancê xwe diket li Îranê ne destnîşana mesaheta mezin a Îranê diket. Ne dest destnîşana mesaheta mezin a mirova diket, destnîşana armancê xwe diket. Ya Îranê bes eger nekevit bi rêka saroxê tevdijil Îsraîlê dêv bajêrek kevit yan dêv menteqeyekê kevit yan dêv armancekê jî kevit. Kewata şerê teknolojiyê vê gavê şerê çend mirovan e. Yani tu çêyî çend mirovek teknolojiyayê bi kar bînin bi teknolojiyeka pêşkeftî bi kar bînin, bişêne dewleteka zil zil ya ya zil mezin ji layê kesafeta mirov ve. Gelek dewlet me tên. Hindistan jî geleka mezin e, Pakistan jî geleka mezin e, Efganistan jî geleka mezin e. Eger tu lêk de ve Kuwait dewletek a hinde biçîk e, bes ev ke quweta malî, quweta teknolojiya Emerîkî li pişt Kuwêtê, quweta teknolojî li pişt Siûdiye, quweta teknolojî li pişt Qatar, quweta teknolojî li pişt ev dewleta bi xwe çi nînin. Eger tu lêk de ve lê dîsa ve dibêjim ev şerre ne şerrekî sinûrî ye. Eger sinûr ba da gelek gelek şerrekî mezin bit û renge renge zîtir jî hatba hesimkirin. Îran hingê da tu mesleheta wê da bi tundî mirov lê hatbane kuştin çi jê ne diyar bû. İsraîlê hindî mirov lê hatbane kuştin da gelek lê diyar bit. Di vî şerî de İsraîlê teweqe'a 3000 kes hat kir derba êkê da ya Îranê da bêne kuştin. 24 kes hatibûne kuştin heta duhî wek dibêjin axir ihsaiyata wê da beynama rexê dîtir gelektir bûne. Kewate eger em lêk deneve aye ev şere şerê va çar roja bû an şerê Xezze û Hêrme bû ne ev şere şerekî domdirêj bûye her wextê Lubnanê Hizbullah nemayî wextê Sûriya kete destê Sûriya nû da hingê asarê tindê diyar bûn û min du sê wetareke serê dane nivîsîn bi zimanê erebî ku risale Evrûke ev ne cara yekî ye jî wisa alozî çêdibin taybetî jî pirsgirêk û alozî di nêvbera Îran û Îsraîlê Îran û Amerîkayê de bes dê bite şerê Îran û Îsraîlê de. Weko dîtinên min û xwendina min bo va çend rojê borî ez bînim dê bite şerê domahîke. Ez bînim dê bite şerê domahîke yan bi îmzayeka wekû xîveta Safwan notoyekê yan jî bi nemana Îranê sereray sereray ku eger lêk de eve Îran dewleteka stratejiyeta wê umqdirêj û îmtîdada îmratoriyeta Farisî ye lê ew îmratoriyet û ew maziye beramber teknolojiya evroke ne bo Îranê û ne bo çi dewleta heta evroke em yanî em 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 miletê me û miletê dewriber em hemî yê haleteka seyr de dijîn Tu nizanî di ji kî ve dê te te. Di şeran da berê xweş bû, tu dizanî beramberî te kî ye û te tivenga xwe hilgirtî tu û tivenga xwe û mêraniya xwe tu û şîrê xwe û mêraniya xwe. Ev roke mêranî bi van şeran nevêt. Ev roke eqlê teknolojî vî şer vê renge ew ê ew ê li pişt wî kompûterî hindê ceban bit nezan tivengê bavêjit. Bes dizan tibilêt xwe dan te ser zerrî saroxa wî erdî bidit erdê bivêt eger ne ew çi Quwete wel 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 vê teknolojiyayê diket tu bi zirrekî bi zirrekî wekû axir domahî ku tara min min nivîsî herbil ezrar yanî şerê zirran e ne şerê tiwegane û ne şerê tiştan e zêdebarî şerê pêncê îlamê ye bi dîtina min. Îlam evro ke yê rolekî mezin dibînit bo nimûne bi gihandina xeberî lê dîsa ve eger tu lêk de ve ez ê bêjim Twitter ya Trump ya ku gotiye Tehranê Taranê çol ken Ev quwettir bûye ji wan çar rojê şer têda hatiye kirin. Çunkî evroke Îran êk emel hebûye ku Trump telefonekê diket İsraîl şerî rawestîne. Yani bi tenê wekî hişdariyekê yan jî şerekê derûnî bûye digel Îranê yan jî bi rastî jî vê Tehran bête çûlkirin niyetên mastirên berfirehtir bûna şerî hene. Ez bawer nakim Trump tirana bike. Trump ev Trumpe ye. Trump yê hatiye Trump yê hat bibore. Alo? Dengê te tê doktor. Axivina te dirist e. Trump û tirane jêk dîr in yanî mebesta te. Trump Trump û tirane jêk dîr in. Trump renge reyê xwe diguhorit navbeyna çend saeta da bes Trump eva dihî gotî eva dihî gotî qet tirane tê da nînin bo tiştekî mezintir Ew e ji bîr jî neke Trump heke xelkek hizir ketiyê yê Trump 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 dê çawa şera lêkit deteve yê Trump yê hinde tişta diket le'beka zekî yê diket wekî dibêjin bi erebî we heta Îsraîl jî le'beka zekî diket û heta Îran jî ta hedekî le'beka zekî diket bes zika el gel zikayê naxwit zika el gel cehaletê dixwit zika da cehaletê şêt şinav bibet cehale neşê cehaletê şinav bibet Cehale neşê zekayê ji nav bibet. Her sê quwet êk Îsraîl û Îran eger bê Trump û Amerîka bin şerê wan renge dom dirêj bit. Bes bi Trumpî dê şer kurd kurd tête pêş. Lewra jî ez dibînim ev şere pitriya wê ço ji kêmiya wê ya may Doktor cengên Îranê mebesta bi navçeyê bi taybetî jî di Iraqê de grûpên çekdarên nizîk Îranê yên Iraqî Çi Hizbullah bi taybetî jî serê wan nijda û heta grûpên dijî yên Heşda Şe'bî bêdengiya wan a bo çi zivrin? Yani bi rastî jî têgihiştîne vêt armancên Amerîkayê pêk neynin dê karesat mezin çi bit yan jî Îranê daxwaz kiriye carê tedaxulê nekin. Bêgoman, bêgoman, bêgoman Îranê ya gotiye wan tedaxilê nekin ji ber du egera. Êk, Emrîka min gote te siyaseteka gele zekî diket. Ya gotiye Îranê ez şerê te nakem yek cundiyê min tilayî xwîn jê bêt. Kewate tu saroxekê bavêje mesalihê min li Iraqê yan li menteqê hesab ke Emrîka berî Îsraîla şerî de. Ji ber hindê jî Îran bi vê le'bê hesiya, zû pê hesiya ku ev babete ne babetê şerê berê bûyne hinde saroxa bavêje hinde saroxa bavêje û rawistit. Zan şerê man û nemanê ye. Yanî şerê Îranê şerê man û nemanê ye. Lewra jî heta evro ke eger tu lêk deve ne ew tirona ketî li Hevlêrê tu ne hesab ke miqyasek yan pêwerek bo lêdana mesalihêt Emrîkî bes ew rîsaleyek jî bû ji Emrîka jî bêjtê min haj te heye û min haj teherikatê te heye yek mesalihêt min têk biçit hesab ke ez hat şerî da ne Îsraîl ew bi xwe ya şerî da. Ew bi xwe ya vê programê henê dayê sedsaliya Sykes-Picot vêt Laden û evêt ev guherîna em jê dibêjin gelek mihellil û şirovekar dibêjin çu tişt çênabe dê wekî xwe bit renge renge hinde tişt wisa pê sir'etê neçêbin lê eger lêk de ve ev tewazina me jî tewazineka geleka baş e û heta ev çengêt çengên Iraqê jî bi tewciha Îranê bû Îranê di berjewendiya va çenga da bûye çunku eke çenga Bes çengê xwe bilind kiribane bê şek da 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 sarûx vê kevin. Çunke ew jî tehdîdkirî bûn berî ka Îranê tehdîd ken. Ev qenaeta min jî domahiyê dê her li va çenga den. Çunkî eva çenga çu rêz bo hurmeta Iraqê wekû dewleteka federalî nehêla we çu rêz bo bo kiyanê Îsraîlê nehêla tesrîhatê tu zebelah We ez dibînim kurtatiya wê gelek kurttir e ji wê hizrê di me kirîn we bi dîtina min evro evro heta şevê rûdan gelek dê ferqtir bin yê berî çend roja çiku wextê navbera me û Amerîka da cuda ye roj ji şev saet sifra Amerîka jî hatî eva Amerîka bo zivrî nehatiye bo hindê bêjte Îranê were da em silavê lê ku du bikin çiku şîna telefonekê bo Îsraîl bike şerî rawestin telefon twîtterekî naxwarê Gotî Tehranê çol ken. Zanin Tehranê çol ken yani çi? Yani rejêma Îranê Îranê cê pêlin û Îranê pêlin bo haleteka dîtir. Yani mercdîne dê lê det. Mercdîne bes nama wî eve ye Tehran çol ken yani qiyada Tehranê, hukimraniya Tehranê, rêvebirina Tehranê wextê hewe xilas. Dê çi qewme, dê çi rî det. Çunkî eve gotin in û tehlîl in û dîtin in. Dîtinêt me jî dîtinêt rojane ne, yê wan mirovan e, yê ku şev û roj hewel dewlet serê vê mîdya xwe wekirî em nenivin ji ber romala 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 vî şerî ev şerê me pê nexweş û me pê nebaş çunku şereke hinde mirovêt bi rêve diben ew mirove ne diyar in em tinê zan Îsraîl e em tinê zan Îran e. Lê evê zirra lê den em nabînin û. Em mêrxasa jî nabînin, em jî bişên weke her car vê carê ji da û baştir ji cara jî erkê xwe cêb cêbkî tinê gihandina zanyariyan rast û dirist bist ji hemî aliyekî ve. Doktor Îbrahîm Simo şirovekarê siyasî ji Duhokê hîn gel me dabûn. Gelek spas bo. Ser çava ser çava. Her bijî.